تماشاً الرجال الجنتري وبرنامج السرينين أم بهبانة إيرو أم جدك سوينة من ميداننا هنرمند تقريباً برمجة Tamam. بله تماشاوان هیجا برنامه هستن رنگین به هنرمند بریوان را دست بدیکه. دیسا مرحبا. Merhaba. چوایی باشی؟ Başım gelek spas, tişani. از başım spas ساقیا جانته. بریوان 4 سال بری جبونا برنامه ریشا ویجی تو میوان بوی حتی بله. بو الاستودیو دا مکشانده بو. تهینک بحث خو کربو جبونا کو اکو تماشه دیکن میبینن بیروان دیکاری کرتاسی هینک بحث خو بکی بریوان کیه؟ بله از اصل خوا سیرتیمه لورما زنبوم yani hatta 11 سال خوا لورما بشرا ام کوچ بربونا ماتن Belçika'yı از zarukatiyamın demek ki lver derbaz bu. چند سالی بوی تو هاتی؟ از هنگی 11 سال 11 بوم سال من mektebe lver خوانده زمانی فرانسزی ما بجارت بو من هیم بو Ali Brüksel'i ne Fransızı haberdi? Evet, prani Fransız yani dve Flamani و Almani bejiş berku her se zaman zamanın fermiye Belçikana le pranem Fransızı devisin. Berivan nahat kareki dinedi ki destete dahiye min ser dijital medya çent dimen meditu bu لکولان هون موزیک چه دیکن نها؟ بله دو سالا ما دست بکر بله ما کمکی آوا کر کما جولدا اره اون چند کسن؟ ما 4 کس دست بکر از هفجین خارهان باران و هوالا ما باگره یا اونها سوئیسه دننه بله İsviçre pardon اره او سانتورل ادخه هوالا ما باران او klavye و جانا کمانجی لدخه و ارهان به تنبوره دست بکر و هنک پرکسیون نهاجی دودک لدخه انستمانی که یه ارمنیایه و از جی سترانده بیشه بر باشه ev çağ yani ev çava dest bekir dikari inek bahsa ev çi go yani çımaklık olana هاتن gel her çaval و havalime bager av şua beri stranın yani müzik kolana çekir bu tecrübavi hebu le yemen ye erhan ve ye baran etne bu ma li ser axıvi ma gutem çıman için kolana em ser xwabin em karbin zamanı kurdi ji peş bexin و zamanın ye Mezopotamya peş bexin çünkü em gelek carna netene Kurdi le prani me em Kurdi de bejin le em repertuara xwe de Ermeni, Farsi jî Türkî jî em dexine ere bir başa tego yek jwe ev li Svisra'yı demine İsviçre pardon eres li Svisra demine zahmet ne çün hatın ve deme ev li vir dixwandiya konservatuara Brüksel'e dixwanda ye ser ritmi ere perverde dite li mixabin aliye abori de hinek psikerek buj bûye ji ber ku ne Belçika bu ne welatî Belçika bu و پشره وگرا ام هر سمان و جانا جی موزیسیانن دن جی تبلی مدبن eğer şaşladın من استرامبیجک جنکی دنیجی مدیتی bu اری او گروبک تایبتر bu ما دخواست لچن گروب به هفره ام پروژه چکن و نوا وی de nava vekir etnik ben diaspora. Evet. Yani etnik ben şuha bu. او gruba Mustafa Altun bu. او هوالم خوای موزیسین آوا کربون و ما گوت چما بلانه به دیاسپورا yani çen grubun dinle yani jorda be per müzik be tokjine be Beli. eri
ev wisa dest pê bû. Ew jî nizîngê salekî dûm kir û piştre zehmet bû ku em her timanên gel hev ji ber wê em dîsa herkes aliya xwe de gurbê xwe de berdewam dike. Lê em carna dîsa tên gel hev. Erê li Avrupayê zanim ji bona gelekî tiştên xebatên wisa divê tu îzin bistînî yanî serî lê dî. Belê. Tiştekî wisa çê bû ceribî? Erê ji wî kolanê me serî lêdan da me izin girte. Çünkü yani aliyê parastinê jî ev girîng e. Dema çalekî çêdibin wan dera an jî hat serê me ku minak em perê me dizin yani tiştên wisa de Ev çawa bû dikare hinekî behs bikî. Yani me li Bursê bû Place de la Bourse dibêjim vê de. Li wir me müzik çêdikir. Tam din merkeza Brükselê de. Belê. Erhan duduk lê dixist, min wê navê kesekî re diaxiviye. Çünkü gelek kes tên tiştan jî ji me pirs dikin û avalê me yêdî jî baran jî yekî re diaxiviye. û me hewrênî yekî ew kir sankî wekî pere deynê tê de perê me dizî yani nav de çû. Ew di kez bin bi hev re. Pişre yani em hinek ketin pay wan me yek kes tinek dît. Birayê baran yani hevalê me bû ew çûyê girt anî. Serî de imkan kir yani gote ez nezim yani ez çima bidizim falan bêvan. Dema me vakir polîsan ew kirin. Li kamera renin yani li wir kamera hingê kurî xweste bi me re ew yani bêj işte zê pera we bînim falan ew kir. Pişre polîs gote me wê hildine yani wê girtin birin. Ve perê xwe girt? Na mixabin ew nehate yani yekî bû ew ravî çû dabî wê yani wisa êdî me nedît. Erê tiştekî bakeş ama Brüksel ji ciyekî gelekî kozmopolit e. Ji gelek welatên dinê însan hatine gel hatine tevlî hev bûye diz jî pire tiştên dinê jî pire ne olsa gelek yani. Ji xaynî wê gelekî bîranên xwe jî hatin serê me yani. Gelek kes tên minak tamam Kurdî dibêjine hine nas nakin tên me re dibêjin ev kîjan ziman e wisa li ser min tesîr kir. Erê bala wan dikişîne gelek carnan digirîn yani fêm nakin lê tesîr dike li ser wan. Müzik hine tên me hem bêz dikin yani dans dikin. Yani tamam Kurdî dibêjin hene dans dikin. Kurdin me rastame warin ew da govendê lê dixin carna tiştekî balkê ji derdikeve. Em ê sohbeta xwe berdevam bikin. Tu dikarî ji me re stranek bistîrî ji kerema xwe? Belê dibe. Em ê xweş bibin. Tamam ez dikarim linksera bêjim. Em gelekî kolane dibêjin bî stranê. Stranekê xweş e. Linksera daykamen tavitaye penceramda deşikandi çok iyimin linksera dayka men tavitaye penceramda deşikandi çok iyimin. Spas sarbe. Spas hoş. Destü dilê te sarbe. Niha projeyek dinê desteve da heye yan ji li kolana hûnê berdevam bikin? Em ê kolana berdevam bikin û ji xeynê wê em stranekî nivîsandiye fransîzî ye. Em dixwazin wê derêxînin. Me müzîka wê çêkiriye, qeydê wê çêkiriye.
و ام دخوازن کلیبک جره چکین لی ندیاره yani belki nekip çek Ali Aburi'de o derfet belki zede tüneye. Makliba ve animasyon aslında fikri. Ser akli çekiri yani na hoşkam ne ya animasyon çetki li beni geleki vakti gire ojiye xandevana canab çek yani derfet tam tine. Emeli birinin belki husajı derexinin belki benim çek bende klibek. Yani strane لسر خیرینه لسر mafya yani ama Fransızca. Beli Fransızca. Stranın Kurdijene nivisande le min ok nekiriye. He tam derfetçine bu hediye. Hediye başa. Bu kan ha tu tane bir müzik ramujili. Naha ere. Rani müzik. Yani keçik heyeli mali. Victoria. Dikariyle bahsede ev çava despekir Victoria. Me benda bebek bu. Bebek. Avcı bebek ama. Av çava çe bu. Yani ma her tim dixwast şwas sayıkiye mehabi. Li beni yani ne naha aslında. Rastama hat havale bavemin dame diyariye mekir. Av Victoria Leo Braeve wan her du behevre hildabu. Li benê erê nekarî her duan xwedî derkeve gote ez dixwazim bidim kesekî dixwaz bide dayka min û bavên wan ji ber ku bixçe wan heye lê çênebû ew nexwestin em nikarin ajimênin û wê rojê ez ji li wir bûm Victoria û birayê wê Leo hatibûn gel dayka wan ez ji li wir bûm tesadüf Ez dibêjim Victoria yani gelekî küçük gelekî şêrîne ew jî bi we re derdikeve kolanan ew jî serî denek derkete piçûk bû lê gelek tiş bala wê dikşanda ji bo wê zehmet bû û gelek kes ji dema dixwastin yani wê dibînin dixwastin werin bez bikin dest xwe lê bidin falan و canap çek stres şişetke. Lê demekî bi me re ew jî hate. Em dikarin Victoria bibînin. Belê dibe. Kıcı. Merhaba. Çi keyfavi hat binêre. Ay. Victoria. Tu jî bi berivanê derdikevî strana distrî. Çi keyfavi hat binêre. Uy kıcı. Belê. Uy. Çi bu? Çi bu Victoria? Nedirse? Kiske maşe. Tiyatiye. Çi bir delalam. Çima Fransızı berivan? Fransızı yani ev strantır, bahsa strana xo proje xo tekir ya çima Fransız? Xwast son zeftir avkin, çabecim fem bikin. Yani qeyrin hene û dixwast ew jî bi rastî tamamî fêm bikin ne ku tune hîskin fêm jî bikin û nizanim yani dilê me de fransîzî de baz bû aslında tu jî fransîzî xeber fransîzî de baz bû yani yani mu de warkim herhalde divê min wan peyva fransîzî bigota û min gote yani yani hundukastın hinek denge hu zedetir bigin kesin bir jî başa dixwazim biçek me fêm bikin kıcı şêrîne melê ez dibêjim ji bona tev çand jî tu mijil dibîne wisa hîna berdewam dike? Niha berdewam nakê min 2 sal hinek xebat kir lê dîsa gelekî yani aliyê yani derfet zêde tune mixabin
Yani hene li em nizanin çawa kar bînin. Yani hinek zehmet bû. Lê dîsa me hewl da ku hin tişt biguherê, hin tişt seras be û müzisyenin din, hunermendin din jî xwe bidin naskirin. Yani mixabin gurî dilê me çênebû her tişt. Lê ez hêvîdarim ku demin pêş te wê baştir bibe yani. Vî alî de divem hemû yani ez dibêjim ew jî ser da disekinin sanki komiteyê erê ew jî li ser disekinin. Dixwazî ciyekî da cî bigirî yani? Niha na ji xwe min xebat kir erê bila ez dixwazim cî bidim kesîn din çünkü divê guherandin hebe ku fikrin cuda cuda jî derkevin. Çünkü yek kez dema dimîne her tim belkî ew nebe yani divê fikrin din cuda hebin yani ji bo yê pêşketina me. Niha mesela gava ku em dijital medya meze dikin bi aqlî çêkirî stranbêj derketine û yani li ser müzik hinek estetik dest pê kiriye mesela li ser mirovan jî çawa estetik falan derketiye li ser müzik jî hinekî wisa tişta hatiye guhertin di vî warî de tu çi difikirî? Yani bi rastî ez zêden yani balam zêde nakşîne. Çünkü yani tiştê ku insana neyê, tiştê ku bi dil neyê ji min re min tesîr nake. Ev hissiyata yani belkî teknoloji zevtir jî pêş bikeve û hingê hin tiştin insana hediye de çetkine, hediye de olsa tesir dike, lê nezêde, lê ez dibêjim her tim baştire yani dema insan be em zanin ku dilekî jiyan dike, ez dixwazim wî hîs kim yani. Van rojên davî de ez dibêjim zozan derketi bû. Belê me bîst ya. Hin kes mesela ez carna di bername de dipirsîm, hin kes dibêjin yani ji bona me ne problem, ji bona pêşketina zimanê Kurdî belkî ew baş bibe ama carna jî difikirim ew xebatên hunermend ji destê wan diçe sankî. Ama gurî min ne yani ku zimanê Kurdî pêş bikeve nekeve gurî min vê alî de ak nabe çavêjime. Sanki tesir nake ji xwe hunermendin navû deng jiyane yani illa yani ew nehewce her tim vî alî de li benê ez kêmasiyê ew kê dibînim yani insan tune navê de û ji xwe ev dengin hejî yani ez wî mijarî de tabî zêde nizanim lê gurî ku min bîst e çavêjim dengin insanın din hatine hildan. Yani belki gelek müzisyen dikarin birtisinin belki rojekî dengemi were dizîn yani. Yani çünkü hatiye sere hin kes saz varim. Ji ber wê tiştekî min re nexweş de yani. Yani fikre min yê şexsî ye. Hin ara jî hoş yani. Yani keyfa wana re zêde ok nakî. Bi ser min zêde tesîr nakî. Alaqayê biyanî çawa ye hûn kolana da strana distirin. Him biyanî hene dixwazin yani bikevin tekilî ji bona festîvala wan mesela festîvala Dinyayê heye nizanim festîvalên dinê hene di vî warî de qet ji we re teklîfek hatiye? Cana tê eger ew jî ji xwe rast hemû were yani çünkü cana li wir derbas dibin û guhdar dikin kêfa wan bê tên me re tekilî de li vê derê em çûyîn ew kê cîyekî dil Brükselê heye li wir me davet kirin ew jî saziyek bû em
ام چون لوی داره بخچوان هبو بچوک و ام چون مستران کردی لور گوته و راستا کردن میندن جهاد بون او جی گلکی کیف باش بون و تشتکی وسا guhdardıkken dibine. Sanki dijital medyadan mediti bu yani festival keda tüderketi bu serdiki ev bu. Naz var bohça da bu yani musarun işte bin. Evet. Avbe. Evet. Peki mesela naham zivistan bu, naham ketin disa bahar jivay hindik ma hem hedi bikevin havini. Zivistanê jî hûn derdikevin derve? Na zivistanê gelek bir zehmet e. Hem sala burî em piçek zûttir derketin, ji beriya bahar em derketin. Lê gelekî zehmet bû. Yani dî destê mû, gê mû, yani başım diracifiye yani, di deng jî diracifiye. Xweş bû, li benê gelekî zehmet. وشخوا زیده کسی تنه یعنی ودمی دم سرما و زیده کس نادر کبی دیدم آوا خوش بی تافه بی گلک کس درد کبن. Peki beri ben gavaku strane nud eku derketine yancı derdi kevin tu varibanda çı fikri yani mesela stranen beri dengbej jinin dengbej Salên nota da hinek hat guhertin, ev stil hat konsept hat guhertin. Stranên şoreşkerî derket. Niha çava ye rewşa stranên Kurdî tu çava dinirxînî yani çava rewşa stranên Kurdî çava ye? Yani guri müzisyana da guhare yani kes sana ez benim gelek hawl didin ku tişteki balkej dert kevi de serve de xabetin gelek de xabetin u de xwazin stranmeyn bereji hertim pej bikevertim vare guhdar kirin guri vedemi çünkü dem de guhare u hinek adaptasyon havcıya. Cana hoşe, cana ne hoşe yani guri aranji dugohari. Lebenin müzik jenji zede avknakin çabacım. Çektiçi nava popülerizmede dreneka herkes çıguhdardı ki guri vediçi ev cana hem de karını serne kaşkin. Li van dema ez barkim gelek kes xwedan stranên Kurdî yani sanki bak ne wek beriye yani ew tirsa zamanê Kurdî ji ez barkim hediyedî li ser me Kurda derbas dibe çünkü berê mixabin axaftina zamanê Kurdî jî cana bi tirs bî lezbarım ew tirsê de radbe û yani ev tırsla Avrupa jî hebu tamam li welat em zanin na Avrupayê tune lê tiştekî wisa yani kesin ku li Kurdistanê tên li vir û li bandor dîtine mirov bixwaze nexwaze serî de ew piçek tesîr dike li pişre farktaki ku tilvir azad yani tedikari bağıvi tedikari strane xwazmane xwa beji yani tedikari bemini navavi yani wî tesîre de divem mirov derkeve yani. 4 sal berê te behsa ew te got ya hûn dixwazin tiştekî anîmasyon çêkin yan jî çîrok te dixwaz çîrok jî ew te çi kir ew çîrok ew nekima çêne bû li min gelek dixwaz berdevam bikim yani çîrok min pirtûk jî kirin ji bo wê lê ew nebû hêv belki demek ki peşte dizanin niha sekinî lê çîrok xweşin yani ez dixwazim ku
herkesi bla zaruke xwara bixwînin yani. Çünkü bavê min me re dixwend. Çîroka kumsor hebû wê demê hûnî derket ez neşaj bin. Pirtûkê Kurdî bû. Şif yani demek ki bavê min ji min re dixwend û piştre min bi xwe xwende û bi wî avayê min karê nek Kurdî bixwînim, herfên Kurdî naz bikim û ji ber wê ez girîng dibînim ku mirov yani dê û bav zarokê xwe re nek çîrokên Kurdî bixwînin. Bu xwe gava ku çîrokên biyanî û em guhdar dikin yan jî em dixwînin pir dişibin hev jî. Erê ez barkim sanki yani internasyonal sanki gelek cana komsor û tabii gelendinê xezalûk delalûk hebû ew jî yani gelek çîrok hemî derane çünkü her tim navê de peyamek heye aslında daviyê de ku divê zarok fêm bikin. Balkeş giringe yani. Em Victoria bişînin ciyê xwe dîsa tamam. Dibe. Tabii ki. Dibe cence. Başa nahaze bitir. Eri vallahi. Ay. Çi şirine. Ez de tırsım ama. Kıcı. Eri. Em Victoria bişînin û işte dîsa stran ektine. Tamam dibe. Belê me çaya xwe jî girt. Spas. Qaçax e? Yani barkim ne kaçağa nizanim biraz. Tişnabe. Ez ê çaya xwe vexwim tu jî ji me re stranek bistire. Stranekî Farsî bêjim an Kurdî berdevam bikim. Tu zanî. Gorî dilê te. Ez Gulfiroş bêjim. Tamam dibe. Şifrabum Gulfiroş ektim Şifrabum Gulfiroş ektim Pergellik şabum Gulbet eldedi Gulbet eldedi Pergellik şabum Gulbet eldedi Gulbet eldedi Hep o menyekte Efşan o kolbum Hep o menyekte Tevşan o kolbum Ne po me pawe Gulbet eldedi Gulbet eldedi Ne po me pawe Gulbet eldedi Gulbet eldedi Saat xweş. Xweş bû. Berivan tu li vir çi bûyî konservatuarê ne wisa? Na ez çûm akademî. Akademî. Erê. Solfej. Farka akademî û konservatuar? Yani akademî demek ki kurt e. Belê. Perwerdayê wisa ne
giringe yani ne zedeye. Yani konservatuvar tişteki cuda yani. Evet. Rastı nava müzik edeyi, nava perverdavi Ve kazanın gehe. Eri, vak zanın gehe yani. Evet. O hingete rastı ali müzik ede yani tu geleki zanadı bir yani. Evet, Tamam rastı. dıçı konservatuvar. Evci hertin berdevam dike yani xılas nabe sen Eri, biliyor musun? eri, xabata müzike xılas nabe. Her tim merdevam eri. Evet. Çağabeci. من دخواست کنسرواتوار بخونم لی نظام بار چه جیان ریا خو گوهرانده من کاری بچم اکادمی Evci başa yani ne xirabe. La yemin ji bu jibona şano diçe akademi yani xurte ji baş. Xebatên baş derdixin hin ji berdevam dike akademi jî ne xirabe. Yani hinekî belkî ji konservatuar kêmtir e lê belê ew jî gava ku tu xilas bike heya dawî jî berdevam bike dawî de tu dikarî mamoste jî bibî. Armanca teki usa heye li akademide mamoste bibî yani jî. Na Armanca kim sotine lê ez cana aktivite bi zarokara çetkin. Li vir kampa penabere heye. Belê. Ez cana diçim vedê zarokên Kurd hene li vir. Em bi hevre müzikê çetkin. Yani ne tam ne vakit perverde yani ne ez ne vakit mamustame. Leyem be evre vakt derbaz dikin ser stranın Kurdî dixabetin em be evre derketin festivali Çanda Kurdî em çûn resepsiyona Nevruzê li Parlamentoya Avrupa be evre yani geleki balkeş derbaz dibe. Berbaşe. Navavi grubê de bi zarokên yene Kurd ji hene. Lê wekî Kurd bûn yani. Nav rex zarokên Kurd jî ew jî Kurdî fêr bûbûn. Erê. Erê gelekî kêfa wan tê Kurdî jî stiran dibêjin. Yani ez wisa Ve hun wan asimile kir. Erê wan asimile kirin. Erê normal Kurdin me gelek hatin asimile niha em zarokên asimile dikin. Gelekî balkêşe yani. Ew zarok nav hev de Fransızî, Flamanî, Kurdî ber fêr dibin yani. Erê nav xwe de yani. Erê xebatên wisa ê kampê hene ez dibêjim yani carkê qîza min jî çûbû li wê derê ew xena heye yani ne kişkiribû ji bona zarokên wê derê ama ê müzik nizanibûm heye tuneye. Erê yani ez xwe diçim yani. Erê pir baş e. Ev jî xebatek hoş e yani. Yani ne vakit mamostatî Erê. lê Tu bi dil diçî yani. Erê ez dil diçim em be evre dixabitin. Kêfa wan jî xweş dibe, kêfa min xweş dibe bi hevre vext derbas dikin. û cana dibêjin ka kenge me biçin ser sehneyê em kenge stran bêjin wisa dikin nîşane min yani dema derfet dişê dibe em bi hevre diçine festîvalê jî. Herî dawiya em çûbîn resepsiyonê Newrozê. Bir baş e. Ji bona pêşeroja me armanca teyekî cuda heye yani tu çi bêjî ji me re? Yani ez dixwazim her tim xwe pêş bêxim yani. Ez perwerde stranbêjî jî digirim êdî. Çünkü tine denk tiramu nake yani denk hebe tinebe deve mu perverde bibîne tiştekî gelekî giringe mirova pêş dexe û ji ber vê yani min mamoste Kurdî nedît mixabin barkim yalî de kemasiyê me heye çünkü hin stranên Kurdî hene ez jana dixwazim bixebitim li ser lê çavêjim yani divê kesek û zimanê Kurdî naz bike gotinin stranbêjin yani stranên me naz bike ku bikar bê min jî perwerde bike valî de mamostê min Ermenî ye ez dîsa bi wî re dixebitim cana li ser stranên Kurdî
Li prani stranın Ermenice bevire dixabitin. eri. Hem peyva bikarbim rast bejim, hem aliye müzik ede ez bikarbim. Bu ez dibêjim Ermeniyan li vir perwerdehî jî didin ne wisa? Erê li Brükselê ciyê wan heye ez şaş nebim. Ev pir baş e ew jî yani jî alî çand û hunerê xwe da xwe diparêzin. Erê xwe gelekî diparêzin. Yalî de ew gelekî başin. Hevjîna min jî dersa duduk dildi. Mamosteyê wê ji Ermeniye. Şu ev enstrümanekî Ermeniye. Yani bi rastî walî de başin. Ez sevî dikim ku em Kurd jî vê alî de pêşkevin erê. Di vî warî de rola jin çi ye? Ji bona ku em pêşkevin. Yani Buxwe yani ez li welat cuda ye, li vir cuda ye, zehmetiye li vir jî heye, ê welat jî heye. Yani hinek dikarî behsa Avrupayê bike. Ya Avrupayê wekî min gotî biçekî mamosteyên me sankî xuya nakin. Ez barkim hene lê xuya nakin. Li Kurdistanê sankî vê alî de barkim pêşketine. Çünkü ez dibînim takîb dikim. Vê alî de baştir in perwerde xwe digirin. Gelek müzisyenin ciwan hene pêşketîne yani. Başin. Hem dengê we xweş e, hem alî gotinê de xwe gelekî pêşxistine kêfa min tê de ez wan dibînim. Ez jî wan takîb dikim, wan direnim, guhdar dikim. Baş e. Tu jî bixwe rola xwe girtî ser milê xwe û tu dibêjî ez li kolana da berdevam bikim. Strana bistirim. Hem jî destê te de projeyên dinê jî hene. Tu dikarî dixwazî wana jî derxê. Di wî warî de mesela bi saziyên re mesela hûn tiştekî mesela albümek, nizanim êdî navê wan çi ye? Hatiye guher albüm ne? Berê albüm nayê derxistin. Erê. Li benê stran derdixînin. Erê. Klîbek bi stran. Erê. Tiştekî wisa. Single dibêjin, çi dibêjin? Erê single. Erê. Ji ber ku gelekî tişt hat guhertin berê kaset bû, dûra DVD'ye CD bû, MP3 bû, pişra niha single. Erê nane hewcem bixwe Niha bêjin CD erê. Niha CD jînin ez. Mesela tiştekî derdixin ser da QR kod dibêjin. Erê ew jî ye. Ew jî heye. Êdî albüm wisa jî tên firotin. Erê, rast e. Kodê erê rast e. Erê. Çay jî xweş bû. Em ê ji te stranek dinê jî guhdar bikin. û em êdî ez dibêjim êdî tên daviya bernameya xwe jî. Stranekî Farsî bêjim. Dibe? Ermenî, eger tu Ermenî zanî? Ermenî yek li peye dikarim biçek bêjim. Hême rex grup nexebitiye. Tamam biçaqê Farsî bêjim. Farq nake her du jî. Gorî dilê te. Yetelmike beram beram yadalam mige naram naram takat nedare dılam dılam biter çıkanam pişi işqi siva siva qili kuçike dünya dünya Bayde tuam erca taqatin kanam Sultan kalbam tu hesti darvası hayatım ro şikesti Piman yari bu kalbam tu hesti Bamam pivesti Aklıma garas tutarım beherco Baryaneti karnı batan dilimco Sarşar su tamano Ey yâre seval
Saat hoş. Ya Ermeni bu. Ne Farsi bu. Eri peyven Kurdi yani Erinizin Eri. Gava ku em müziğin Ermeni jî dinêrin êwan jî gelekî xurt e yani stranên me û govend de wan jî gelekî dişibin hev jî. û me gelek stran jî şwan hildan e. Erê. Rast e. Cana ez dibêjim viya Kurdiye dur ji li malbata min da Ermenî jî hene ev dibêjin viya Ermenî. Erê rast e. Ama ew jî gelekî pêşketin yani aliyê hunerê de. Ez jî cana dijima Kurdiye pişre dibîzin ku Ermeniya stran. Lê nêzîngê me eş xwe me re xweş Erê em cîrantî kiriye nêzî hev çanda me tiştê me ji hev de ew qas dûr nenin yani bi xwe li welat bi hev re me cîrantî kiriye ciyê ku Amet ez li wê derê hatime dinyayê mesela Ermenî jî hebûn, Siryanî jî hebûn, Kildanî jî hebûn em nêzî hev bûn rast e. Ji ber em gelekî devlemendin. Erê Mezopotamya. Belê. Berivan pirsekî davî ji te bipirsin dûra jî em tên daviya bernameya xwe. Ji bona zarokên me mesela li vir tiştekî dixwazî dersekî bidî yan jî kursekî bidî mesela tu dibêjî ez diçim li kampê bi dilê xwe bi zarok re mijîl dibim bi wan re hûn strana distirin ji bona perwerdehî ji bona pêşketina zimanê Kurdî yani tiştekî wisa nafikirî. Yani bi rastî ez dixwazim lê ez ne mamoste me. Mamoste bîma belî. Gelekî baş. Ev sertîfikayê akademîkî nake. Na, net ne bes. Çünkü divê min bizanbê bi zaroka re bixebite yani. Ez wî jî demaz gel zaroka me bi hev re aktivîte çetkin. Yani ez dibînim ku ji bo mirov perwerde bike wan divê pedagojî jî fêm bike. Pedagojî jî dikeve nav. Belê. Çünkü zarok ne wek kesin mazlum yani. Divê min bikarbe bi zimanê wan jî wan re biaxivê fêm bike çawa ew bikarbe perwerde bibe ji tiştekî hîn bibe divê min vê bizanbe yani bi rastî ez dixwazim kesin ku vê alî de bikaribin mamostatî bikin la bikin yani çünkü gelekî giring e ji bo zimanê me winda nebe çünkü dema li Avrupayê bîn jî em zimanên din jî fêr dibin ew jî tiştekî gelekî balkêş e lê divê em zimanê xwe ji bîr nekin. Erê zimanê Kurdî mesela alî UNESCO'da zimanekî herî devlemend heştemîn hatiye ecbandin. Yani çi mana yani mirov dikare bi müzik raya stranbêjî mamosteyê stranbêjî müzik ama tu dibêjî divî warî de divê mirov pedagojî jî bibîne. Erê. Ji bo tu bikar bî kesekî baş perwerde bikî divê te ji xwe zana bê ji bo te wan pêşvan dixwaz dikarim me tiştên xelet belkî nîşanê wan bidim bixwazim nexwazim ez naxwazim erê ji bo min hassas e vê alî de eger mamoste hebin karbin bî mijarê de tiştekî bikin ew gelekî baş yani bila zimanê me ne ji bîr kirin çünkü zimanekî gelekî xweş e derlemend e mertim zimanê xwe baxivî şîrîn xweş e zimanê Kurdî em ê wisa bêjin rast e. Ji bona wê bernameyê gotinên te davî çi ye? Bila çi bê dixwazim em pêş bikevin ew gelekî giring e em xwe perwerde bikin
از جی خو پرورده بک بیان تو بردوام دکیه بکیم بخواه تو مجلی هستم و از بردوامی بکیم و نمینین جی خو بکاربن زمان خو پیش بخن دخوازم چونکه گرین گج بویم من سترانم خو بیجن آزادی بیجن نترسنی دی زارکن مجم جبیر نکن راسته زاروک مهمه ام سپاسیا خود کن جبوناته از برنامه داوی بکم پیش تویجی بدنگه تامی داوی بکن امی اوسا بیجن دبه بسترانک دنی بله تماشاوانین هیجا ام هاتن داویا برنامه هستین رنگین هر وها ام سپاسیا خود جبونا خبرتکارین جن تیوی دکن بروژین خوش گش و آزاد لخواه مخاطبن دم باش Dileyemem Arep ne pau Masis sari Vay dileyemem Garot naksi Imsin yari Yaman Yaman